Hinek nîqaş navbera me de çêbûn, di encama wê de weke însiyatîfekî xwendekaran me xwest em li pêş bixin. Ev însiyatîfa hene niha wê heval piştre ji me re bixwînin wekî gotineke wê ya destpêkê me hazir kiriye. Bêguman em ê nerînê we jî di derbarê vê fikrê de, di derbarê vê projeyê de. Em wek çalakvan û têkoşerên ciwan ên azadîxwaz hewl didin ku bibin însiyatîveke xwendekaran ji bo hişyarî, azadî û bextewariyê. Însiyatîva me îdayeke ku ji aliyê hejmarek xwendekarên Zanîngeha Rojava ve çêbûye diçe û pêk tê. Em dibînin ku cîhana îro de derfetên jiyanê her ku diçe kêmtir dibe an jî bi zanebûn tên kêmkirin. Şer, komkujî, radîklazîma olî, koçberî, tunekirina xwezayî, tenduristiya beramberî jinan û zarokan, tunekirina azadiyê, teveskeriyê, tunekirina çand û nasnameyê, koletî, xizanî û feqîretiyê de û her wekî din her ku diçe zêdetir dibe. Şoreşa Rojava hewl daye ku cîhanê me ji nexweşiyên serdema kapîtalîzmê yên weke netewperestî, radîklazîma olî, çînaperestî, desthilatdarî û her wekî din rizgar bike. Rojava ne milekî me ye. Ew hildan û bi felsefeyeke xwe ya pê bawerî ye. Ew weke dikare kevnarî û hemû desthilatdarên hewl didin wê zuha bikin. Lê koka wê deverekê de şîn bûye. Ew dever Rojava û Bakurê Sûriyê ye. Rojava jineke ku beramberî desthilatdariyê bûye şervana azadiyê. Rojava ciwaneke pêşerojê ya xwe bi biryar ava dike. Rojava em hemû ne. Di rastiya Rojava û Bakurê Sûriyê de yek eniyên pêşî yê şer, şerê mirovahiyê di sedsala 21an de ye. Hebûna me li wir em xistine bin barê perpirsyektiyeke giran de. Em neçarên têkoşîna azadîxwaz ji hemû nasnameyan re bikin. Ew ji bo me li gel serbilindiyeke mezin e. Bi xwe re metirsiyên mezin jî tîne û aniye. Faşîzm û terorîzma olî weke du çêlikên cîwî li di hembêza dewleta Tirk de tên xwedîkirin û roj bi roj mezintir û wehşîtir dibin. Eger faşîzm, terorîzm li hemberê Rojava bi ser bikeve, li hemû cîhanê rastîzm û dagirkerî û tundekujiyê xurt dibe. Xwendekarên hêja, faşîzm û terorîzm xurt e. Ji ber ku bira û biradestên wan gelek in û pir in. Hemû desthilatdar ji hemû spirmê çêbûne û pêş xwe digerin. Lê em ji van xurttir in. Ji ber ku hemû civak, nasname û hemû bindest ji dayikekê çêbûne. Eger fikrê me hevpar be, divê têkoşîna me jî hevpar be. Me di dema berxwedanê ya Efrînê, Girê Spî û Serê Kaniyê de dît em bi hêzeke cîhanî û dadxweyî û aştîxwazî ne û li hemû li hemî cîhanê belav bûne. Ji bo vê yekê em pir bi bawerî û têkoşîn û bi dilxwaziyê me pir xurt e. Zarokên Dayika Azadî wê çêlikên faşîzmê û terorîstê têk bibin. Însiyatîva me ew e ku zarokên azadî yekdeng bin da ku hêzên desthilatdarên cîhana pêşerojê ji me re nekin dojeh. Pêşeroj êdî diaxive, tê wateya ku em qada zanîngehê bikin qada hevgirtinê û heqîqetê bi banga bi dengekî bilind bibin ziman bidin ziman. Em banga hevdu bikin, ne tenê ji bo axiftinê, em li ser cîhana pêşerojê biryar bidin. Ev mafê me ye. Em pêşeroj in, em hebûn in, divê em biaxivin. Werin em bi hev re derbarê cîhana xwe ya pêşerojê de biaxivin û biryarê bidin. Em çawa kar bikin? Em ê wijdanên cîhanê li hemberî kiryarên faşîzmê û terorîzmê şiyar û zindî bihêlin. Ji bo wê yekê em ê û em hemû kiryarên dijmirovahiyê yên çeteyên îslametê û dagirkeriya Tirk ji riya giştî re ragihînin. Em ê hemû çalakiyên medyayî li her deverê li dijî faşîzmê û terorîzmê pêk bînin. Em ê bi tevahî xwendekarên hemû zanîngehên cîhanê re ferq û cudahî bê ferq û cudahiyê di asta rêxistinên xwendekarî, grûp û tekeskeyî re têkiliyên çêbikin û nûrînên wan parve bikin. Em ê hemû kesên ku bi însiyatîva me re dixwaze di. yekîtiya xwe xurt bikin. Em ê bi hemû rêxistinên nasnameyê.